Dema we xweş be temaşevanên hêja. Bi xelekek nû a bernameya Pirsa Me Xelata We careke din em pêşberî we ne. Temaşevanên hêja, em ê îro li bajarê Til Temirê bigerin. Em ê di nava kolanên wê de bigerin, niştecihên wê bibînin. Em ê pirs û xelatên xwe bi wan re parve bikin. Lê belê, beriya ku em derbasî nava bajarê Til Temirê bibin, pirtûka ku me ji vê xelekê re amade kiriye, em hev re nas bikin. Di kongra pêncem a partiyê de ji bo heval Ezîme Mûş endamtiya giyanî ya Komîteya Navendî ya Partiyê û fermandara giyanî ya Artêşa Jin a Kurdistanî hat dayîn. Ezîme şehîd bû û di jiyana xwe de nas nekir ku ew ji bo Komîteya Navendî ya Partiyê di kongra sêyem de hatiye hilbijartin. Ev yek mîna razeke veşartî ma. Ew gerîlaya yeka nebû ku ji bo endamtiya Komîteya Navendî di vê kongrê de hatiye hilbijartin. Bi van gotinan romana Mehrîban bi dawî dibe. Roman, jiyana milîtana kurd Mehrîban ango bi navê xwe yê din Ezîme Mûş vedibêje. Mehrîban keçeke çeleng e. Berê xwe dide nava refên Tevgera Azadiya Kurdistanê li Lubnanê, li wir perwerdeya xwe dibîne û berê xwe dide çiyayên Kurdistanê. Ew li ser çiyayên Kurdistanê fêrî jiyana gerîla dibe, caran bi tena xwe di nava tîmên hevalên xurt û carnan jî bi tîmên hevalên jin re dimîne. Mehrîban ji jinên pêşeng e ku cihê xwe di nava refên gerîlayên azadiya Kurdistanê de digire. Jina yekem bû ku fermandariya tîmeke gerîlayên jin dike û dibe endama Komîteya Navendî ya Partiyê. Çalakî û lehengiya wê di şer de hem heval û hem jî dijmin li serê şahid in. Ew bûbû tirseke mezin û ketibû nava dilê dijmin û çeteyên wî de. Dî Ezîme mîna fermandara artêşa jina Kurdistanî tê naskirin. Ji bo tolhildana wê jî Rêhevalên wê derbeyên pir mezin li dijmin dixin û ziyanên pir mezin didinê. Êdî navê Ezîme di bîra rêhevalên wê de dibe helbesta tolhildanê û soza berdewamkirina têkoşînê. Dema ku mirov romanê dixwîne, dikare hestên ku di wê demê de dihatin jiyîn pir bi rehetî hîs bike. Coş û heyecana gerîlayên azadiya Kurdistanê ji bo azadiya welat bi peyv û hevokên wê re hatine hûnandin. Her wiha hovîtî û lîstokên dijmin ên li ser welatê me Kurdistanê jî tê de tên diyarkirin. Ev romana navborî ji weşanên dibistana Şîlan Baqî ya wêjeyî ye. Bi pênûsa şoreşger û romannivîsa Kurd Ronak Murad ve hatiye nivîsandin. Di sala 2019 de li çapxaneya Sîmav a bajarê Qamişlo hatiye çapkirin û weşandin. Belê temaşevanên hêja, ji xwe niha me pirtûka xwe nas kir, pirsa ku me amade kiriye jî em ê niha nas bikin. Pirsa me ev e, Stasyona Elokê ya avê di kîjan salê de hatiye çêkirin? Em ê rajin vê pirsa xwe derbasî nava kolanên bajarê Til Temirê bibin, em ê niştecihên wê bibînin, em ê rewşa wan bipirsin bê ka di vê demê de çawa jiyana xwe dimeşînin, her wiha pirs û xelata xwe jî em ê bi wan re parve bikin. Edê çaxê te bixêr. Ehle û sehle ya. Çawa yî? Sax bi elhemdullah. Ka edê em te nas bikin pêşî. Xwedê ez ji Til Temirim. Navê te bixêr. Navê min Siltanê. Ser çava ya dê Siltanê yê. Edê tu ji Til Temirê yî? Ez ji Til Temirim. Mala me ser ya Siradê. Eslê xwe ji Til Temirê yî? E e. Çawa wedeyê Til Temirê çi ye? Xwedê wedeyê Til Temir em di xeterê de ne. 6 kîlometr tune ev çetel te her rojê derba da bê me û em ditirsin û em em wilo. Û tu li vê de tu hatî vir fêkî bikirî tu hatî? Ez hatim ez fêkî bikirim ez herim malê. Çawa ne ez fêkî çi be? Xwedê fêkî nifahim fêkî xwedê. Dibê bihayî heye. Dibê buhayî wele. Na na vê de Til Temir ji ber dibê Amûdê erzantir jî. Buhayî ne ne buhayî lê ji xeyrî xwe buhatir jî. Yanî ji xeyrî xwe buhatir e yan erzantir e? Erzantir e. Erzantir e. Vê de erzan e. Ê baş e. Wekî dî niha li vê derê Til Temirê win û ereb û aşûriya wana çawa bi hev re jiyan? Xwedê birê me ez îsanek di malê de me ez dernakevim ez ne wilo a îçtîma me îçtîma ez em ez narim nizanim biştexilim ez bi erebî nizanim ez bi tirkî nizanim. Bi erebî yekcar te nizanim. Tişkî nizanim. Hew erê. Çi ecêb te ne elimiye ma li vê derê dora we ereb jî hene ma. Bi Xwedê wextê em neketin medresa û û wextê em mezin jî bûn em li mala bavê min li Amûdê bû em kurmanc bû ereb gelek wê çaxê ji wexta me tune bû em bi elimiyana. Yanî te nexwendiye yek carî te nexwendiye? Na na min nexwendiye ez û mî merê wele. Niha tu tiştekî pêşiya te bikin tu nizanî. Na wala yek tişkî bêj ez nizanim. Çawa tê sûrî? Ez çûm do çûm heya Amûdê li Eynşa winda bû. Çawa te dîtin? Îca rabû camêrkî wek te rabû got tu ji ku yî min got ez ji Til Temir im ez anîm Til Temir. Berê te da Til Temir. Erê wa. Ê baş e tu ser rê vecî. Ê tamam ya dê nixwe em ê pirsekê ji te bikin. Tu zanî bê em ê xelatekê bidin te. Tu nizanî bê ji xwe em ê bi xatirê xwe ji te bixwazin me te dît kêfa me jî hat. Sax be Xwedê emrê we dirêj bike. Sax be. Miheta Elok ya avê ya li Serêkaniyê di kîjan salê de çêbûye? Ez ê çar ez çar xeyarata bidim te tu ji me bê kîjan salê de çêbûye? Ê bi Xwedê ka ez çi wextê çêbûye ez nema zanim bê çi wextê çêbûye. Ez ê bêjim. Ez ê ez ê çara çara bijim te tê kij ya rastî tê we binexênî. Age zanim wala ez ê bêjim nizanim ez nabêjim. Erê tu yekê bêjî ama ka me rast e ya na şansê xwe biceribê. Temam 2005, 2008, 2010, 2015 kîjan ji van salan? Xwedê zêm belkî 2015 yê belkî 2015 yê 2008. 2008. Na na 2008 bi na na ez wilo xelifat ez belkî. Ya dawî. Ew a dawî. Lê em bê av in em îro meha me em bê av in bê kareb na na kareba hat hîn em bê av in. Em bê av in. A dawî ya. Seqetî me re seqet emrê min ji Xwedê re. Mane di medresê heta tu biseqitî. Zarok na zarokê min çûn medresê îja digoya de tis'a û nis wek eşrayî. Ê min jî tis'a û nis wek eşrayî. Ê min jî wilo ma ez Ê tamam yani em yani tu dibê xelas yani 2000 Haw ya haw em Belkî tis'a û nis be yani. Belkî tis'a û nis merov nizane. Ê tamam baş e hadi em kê xweş bûm dîtina te spasiya te dikin. Tiştekî dibêjê tiştek qewîtî ke tiştî be. Wela misada avê hûn mer bikin. Û ev çete jî vegerin ev saeta we xweş û mala we ava û Xwedê we re bihîn wela ev e. Ev hisreta me ev e. Çeter û ev av jî ji me re bê û hew. Wey tu sax bî ya dê te her hebê û bi xatirê te. Xatirê te. Merhaba. Hot be ji te re. Merhaba. Rehmet dê û bavê we bi xêr. Çawa yî? Sax be. Ka dikarî xwe bidê naskirin? Ez Îzzedîn Ebdurehman ji bajarê Til Temir im. Sikanê kevn in. Tu ev şitinge ev mexseleya te ye? Mexseleya min e belê. Ê baş e û tu ji xelkê Til Temir ê Ji xelkê ê ê bajarê xwe ne. Ê tamam. Rewşa Til Temir çawa ye? Xwedê rewşa Til Temir gelkî baş e, sakin e. Di hebkî em piskirêka avê dikişînin. Av em bê av in. Tedî şixulê me giş ser avê yî. Şina me ser avê yî, mal bi wele dikan bi giş jî ser avê yî. Bê av çênabe. Kehreba çilo bi çawa bim karim ser molda bi, ser motora bi tê îdarekirin. Lê av hebkî zor e wele. Xizan em dadigirin berê bi hezar wereqî tedî ji me re dadigirtin. Ana bûyî bi çar hezara ê bi Xwedê nawefi. Sab e yanî ez ser çilo bêjim gelkî sab e. Pirsgirêka we ya avê jî ew jî ji heta elokê ye. Teban teban ji elokê yanî em giş ser elok in. Niha bi giştî me ava ku ji wir tê niha hûn çawa debara xwe dikin? Ê bi xwedê ava tê em kirîtin dikirin bihayî piçkî biha dikirin em jî kê li gorî wê em hebkî sera şiştinê bi wele çikê em hebkî davên ser ge em karibin îdare bikin. Vê derê derfetê wê ku hûn bîra bikolin tune ne? Ê derfet bi xwedê heye xelkê kolanê jî lê bi kêr nayê. Ne dikare kevkê bigire, siyara xera dike, kêr nayê. E. Ê temam baş e. Ji ber ku te jî bala vê de ser heta elokê, em ê jî pirsekê ji te bikin. Ji xwe navê bernama me pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin, ê ku bersiva rast zanê jî em em xelatekê didin we. Tu ya hazir î? Ez hazir im. Ê temam. Stasyona elokê, miheta elokê di kîjan salê de çêbûye? Ez ê çar bersiva jî bidim te, tu ya rastî hilbijêre. Tamam. Tamam. 2005, 2008. 2010, 2015. Xwedê me heta elok 2005 û 2010. û 2015 bû. 2005, 2008, 2010, 2015. 2008 de çêbûyî. 2008 de dibêjî. 2008 çêbûyî. Ez emîn im, ez was bawer im. Wa. Ey tamam heger rast bê ji xwe me gamê xelat kirdin heger ne rast bê jî. Dîtina we jî kê besî me ya. Tamam me jî me jî we dîtin me rewşa we jî pirsî. Tamam baş e. Çikî dibêje berê dawî bikin. Canê te sax be. Tamam gelek spas. Pirsgirêka me av e û ew yanî. Em dixwazin bi hêvî ne. Çareser bibî. Înşallah. Tamam baş. Gelek spas saet xweş. Xatirê we. Ser çavê. Merhaba ji we re. Çawa ye? Em ê niha bên cem we. Merhaba. Çawa we Merhaba ji we re. Merhaba. Merhaba. Çawa re baş. Ka em bên em bên cem te rûne. Em bên. Ê merhaba ji we re. Kerem ku cem. Çawa yî? Sax be. Karê xwe bidî naskirin. Wallah Fawaz Mihemed Seîd Ebdo Baravî em ji Til Temir in. Eslê me ji Riqayê di nodî de em hatine Til Temir. Em hatin mikewnê Til Temir pir baş in, mikewneyekî erebî ye û aşûrî û kurd in. Ciyana me pev re ye. Niha hûn Til Temir bi xwe sakin ye? Erê mala me gişa li vir in. Em pênc bira ne û apanê me jî hene. Em li Til Temir sakin in. Hatina we vê derê ji bo çi bû yanî ji bo kar bû ji bo çi bû? Wallah ji bo kar bû. Em li gund bû zêdî bû çaxê ziraet cem me hebû. Te dî çend sala ziraet ji nodî di wan nehat. Ê wala em hatin vê de em kar dikin. Birê me Mihemed mekteba wî heye em li vê de seyaret kir difiroşin. Li vê derê mekteb ya ya tê? A birê min he a. Yanî ya we yî? A me ya malê ye e. Çawa ye rewşa kar çi lê? Wallah baş e elhemdulillah. Wilo bimîne baş e. Jiyana wî her wekî we. Înşallah wê bimîne û çêtir bibe jî înşallah em divên. Rewşa rewşa te temir bi giştî çawa ye? Wellahî anha rewşa yanî çawa a medenî wila a eskerî hem ji te Na dibêjim. em behsa sivîl yanî Sivîl wella kar baş e. Karê xwe dimeşînin meselen ê mekteb, ê dikan e, ê xudrayê, ê simanê giş karê xwe dimeşin yanî. Her kê karê xwe dimeşînin, her kê karkê xwe dike. Yanî ew pişkê mezin bar dernakeve. Na na elhemdulillah tu pirsgirêkên çênebûyî ne di orta kurdan ne ereban ne aşûriyan. Û miletekî yanî giş û miteaxî ne ixwet û şeûb yanî felen Til Temir de dimeşe baş. Û zû de bi pêkhatî zû de li vê derê bi. Erê zû de ne pêkhatî yan em hatin jî ev yanî mikewina tê hebûn. Kurd û ereb û aşûr in esasê wan de yanî. Ê temam baş e. Ji xwe bernama me navî pirsa me xelata we ye em pirsekê bikin. Ê ku bersiva rast zanî jî em xelatekê diyarî didin wan. Ê wallah înşallah me yê rast bêjin. Înşallah. Înşallah. Ê temam em ê pirsa xwe ji te re bêjin. Kerem ke. Û ez ê çar bersiva jî bidim te. Ê temam. Ji xwe heke hewceyê bersiva nake tu bersivayê dizanî bî cê Na wallah tu bid me bikun çêtir e. Ê temam. Ê stasyona Elokê. Meheta Elokê ya avê. Muessesa wê. Meheta Elokê. Eywa. Di kîjan salê de hatiye çêkirin? Ji min bêj çend sal e wina? Ez xiyarata vê jî çêtir e. Ê temam. Di sala 2005, 2008, 2010, 2015. Ez bêjim 2010 be. Vê 2010. Ez bêjim yanî 2010 ekîd e. Ew ji bo wî ye ne ji bo te ye na. Ev me pirs jê kiriye. Wallah dibêm deh be. Dibê 2010. Yanî di ser wê na tekez dikî. Dibe Stehana bi Sedîq ne navê. Stehana bi Sedîq ê lay birê min. Na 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 ew ji bo te ye ew ji bo te dipirsin. Em ê bi samê 2010. 2010. Ê tamam baş em ê ji ser vê bimînin. Rast be em ê diyarîkê bidin te. Ser çava. Ne rast be ji xwe em hatin min dît nawe ji ber xwe. Ser çava ehlo sehlan û kerem ku malê jî firavînê jî bixwin qehwakê çayê jî ehlo sehlan. Em bêjî em zanîn bersiva rast e ne rast e paşê wê em ê diyar bikin. Walla teweqet bin înşallah rast e. Ê tamam baş e spasiya we dikin. Ser çava ehlo sehlan. Merheba ji te re. Çawa yî? Baş elhamdulillah. Çawan baş in? Sax bêm jî baş in. Karê xwe bidê naskirin ji ber. Ez şixulê min karê me helwiyat e. Navê te bixêr? Navê min Şivan Fatimê. Hesekê. Ev dikaniyê te ye? Ev dikaniya te ye? Na a kirê ye jar. Yanî ez xwedî me. Tu xwediyê wê yî. Belê. Çawa ye rewşa Baş elhamdulillah gelekî baş. Gelekî baş elhamdulillah. Ji xelkê Til Temirê ne? Na ji Hesekê ne. Ji Hesekê? Yanî tu her roj Hesekê tê vê derê? Na her demakê derim malê. Her derê ya sibuhekê. Yanî li vir jî mala te heye li wir jî heye? Li vir jî heye li wir jî. Ê çawa ye rewşa Til Temirê? Baş temam gelekî baş. Ê ça ecêb te hatî vê derê Til Temirê te karê xwe dikê çima tu naçê Hesekê? Wala pey sê sal li vir çêbûm yanî bûm vê de min got vir xweştir e. Nasê yanî çêtir hereke çêtir e. Ê dema tu behsa miletê wê kir yanî miletê wê çawa ye taybet li Aşûrî, Ereb û Kurd? Wala tev di baş bi şekil am tev di baş. Tûlo hesasî pirsgirêk ji nava dernakeve. Na, na, ebeden. Ê temam baş e. Em bernama me navê pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin ê ku dizanê pirsvara jî dizanê em xelatekê didin we. Em ê pirsekê ji te bikin. Ha tu hazir î jê re? Kerem ke hazir. Ê temam. Me heta Elokê, stasyona Elokê ya avê ya li aliyê Serêkaniyê di kîjan salê de çêbûye? Ez çar bersiva bidim te û tu ya rastî hilbijêre. Temam? Temam. De baş e. 2005, 2008, 2010, 2015 kîjan ji van salan? 2010. 2010 te dibêjî. Jê bawer î? Jê bawer im. Yani ya dawî xelas. Vir de wir de ye. Dado de. Ey tamam baş e. Em ê ser vê bimînin. Eger rast bê ji xwe em ê xelatekê bidin we, me soz were. Eger ne rast bê ji xwe me dîtina we ji ber xweş. İnşallah rast e. İnşallah rast e ne? Ez cê bawerî xwe ye. Ê tamam te ser meha talokê tu çi zanê meselen çi malumatê te agahiyê te ser hene? Wala ez zanim vê dema yanî av ser me qut kirine vê de hesekê. Em ê bersiva te 2010 rakin. Eger rast bêjî em ê xelatekê bidin te. Tamam baş saet xweş. Ser çav. Merhaba. Çawa ne? Çawa? Başî. Kat xwe bide naskirin pêşî. Navê min ez Ebûkawa me. Marûf im vê Til Temir navê min Ebûkawa. Ez ke tacir im li vê demê. Ev dikan ya tê? Wala dikan a min min kirê kirî ez koçberiyê serê Kaniyê min piştî serê Kaniyê ev çetana ketî bajêr de em hatin Temir em li vê denê me ji xwe re mehel vekirî wala em ji xwe re kar dikin erê wala. Çawa rewş çawa ye? Wala rewş îde ser vî halê bi piştî YPG û Qewa Sûrî ji vî bajar kişiyan van çetana dûrî me ji xwe re sê kîlometre heye tanin wala tirs heye. Bes ke em muwatin em talibîn in bi quwetê dewletê kem vir ji bo hîmayeta me bikin. Lena serê kanê tê çû serê me hat fat. Em koçber bûn malê me çû xiradê me çû erê wela bes em talibîn quwetê dewletê têkin vî bajarî. Lena piştî ji Sûriye quwet Sûriye Demokratê û YPGê ji vir sehebîne lena esayîş tişkî nikin nikan bike. Quwetê emniyê daxil tişkî vir nikan bike. Em quwetê dewletê dixwazin. Wekî dî rewşa kar ya milet çawa ye? Çawa debara xwe dike di vê rewşa heyî de? Ê welle dubara vî bajarî heb kir irtîfaa dolar tehdid milet kirî. Milet yanî serê sedî heşî giş amil in. Keş mezif tune yî. Dolar irtîfaa bûyî, hebkî meşe zor bûyî. Erê welle ev jî vir zor. Wekî dîn ha li vê derê pirsgirêka avê heye. Av nayê vê derê. Ev çawa Erê welle nisbe ji bo xedematê ê avê welle av gelekî kêm e. Av piştî van çetana ser me girtin ebû deh panzerê me em bê av in. Ava vir a tehl a cana a kerî jî tê ji mir jî. Ya av tune yî tu fehm dikî em ji av derdê avê mirin. Wela canê me giş kurm zarokê me giş rebena cerb ketin tu av tune erê wela. Em mutalibîn bi munezematê dewlê dakevin vê avê ji me re vegerînin. Ya van çetana rê ser me girtin ava ji me re girtin û ew enebî me nebî me giş fecirandin. Em mutalibîn wan neqwatê munezematê dewlê hiqûqê însan hebe tişt bê em bên hiqûqê însan. Gerek werin derbasî alê serê kaniyê bin. Van xwetadan Basrîn li milet teqîz têde du milyon nesme li vî bajarî li vir û Hesekê û Riyafê Dorayê teqrîben du milyon nesme hene fam dikim. Giş bê av in, av ji wan lazim e. Di jiyana li Til Temir de çawa dît bi gelê wê re taybet pêkhateyê dijî hene, Aşûrî hene, Ereb hene, Kurd in. Welleh vê deka yekîtiya me a vê deka em Kurd in, Ereb in, Aşûrî in, Suryan in welleh em giş xwe û biran in. Û ti ferq orta me kesî tune û em milet giş yek in û em bi şe'b em giş yek in û ti mişkil di orta me tune. Bajar istiqrar hey eman bes mişkila me çi ye? Piştî quwatê YPG û Sûriye Demokrat ji vir çûn, hebkî eman nema. Em dixwazin quwatê dewlê têkevin vir di bêtir ji bo eman çêve. Ê tamam baş e. Em werin pirsa xwe ya bingehîn. Niha ji xwe bernama me navê pirsa me xelata we. Em pirsekê dikin ê ku dizanê jî em xelatekê didin wan. Em ê vê pirsê ji te bikin, te zanîba em ê xelatekê jî diyarî bidin te. Tu jer hazir î vê ya. Ji ber ku tu serîkanî gerek tu zanî bê vê pirsê. Niha me heta Elokê, stasyona Elokê ya avê di kîjan salê de çêbûye? Ez ê çar bersiva bidim te, tu ya rastî hilbijêre. Temam. 2005, 2008, 2010, 2015 kîjan ji van salan? 2005. Vê 2005 e. Tu jê bawer î? 2005 e. Yanî ew e. Ew e. Tamam. Tamam. Çixwe eger rast be em ê diyarî kir. Din ne rast be jî em ê xatirê xwe ji te bixwazin em ê biçin. Hebîbî. Ê tamam baş e. Spasiya te dikim. Gelek spas. Merheba. Hele ser çavan. Çawan e? Baş e. Sağ bin. Kî ji em şemse dest pê bikin. Navê te bixêr. İsmail. İsmail tu ji Til Temirî. Rast e. Ê tamam ka tu xwe te nas bikî. Ez ji Til Temir Eymen navê min. Navê min Eymen e. Eymen navê te. Navê te bixêr. Abdulxenî. Abdulxenî. Tu jî ji Til Temirî. Ez ji Til Temirî. Hûn her sê bi hev re bi çi dikin ha wilo? Hûn her sê Xwedê hatine. Karê heleq. Ew kî ji we biştalê pêşî ke em ji kî. Ez ê biştalê. Ê tu biştalê. Xwedê ez helax dişoxlim salona min li sûkê. Salona min sûkê ev xort her du cem me ev bûyî mielim evî em wî fêr dikin ser. Erê erê. Erê wê. Xwedê anha ez xort dielimînim wed'ê me yanî ê beled em bi hacetî avê ne û av ev teqrîben 20 roj bûyî qut bûyî û em hêvî nin û ku av bê ji milet re. Yanî milet gelkî ketî zehmetî ye û av tune ye û em bi hêvî ne ev ştixalî bike yanî dewletê mezin û li tişkî bikin ji bo me. Îca hûn zanin îca hûn bigîn wan bigîn negîn wan hûn zanin. Di karê helaqiyê yanî helaqî tu zû de dikî? Helaqî ev teqrîben neh sal bûyî deh sal bûyî. Û te ji kengî ve tu xwe elmandî? Ev du salên çêbû. Ev du sal tu xweşik porê te bixênî. Êna mesela dibêm cem te poraq bixse tu xira nakî. Nas xira nakî. Ekî. Û te bi çiqas te dixwe? Ew teqrîben çar meh fêr dibim. Çar meh. Niha tu xweş dielîmî ye? Ha baş e. Êna tu Pêşketin heye. Pora dixwînî niha? Ê zaroka te ne yanî ê mezin e jî? Na na ê zaroka mezin e. Wa yanî mesela niha bêm cem te tê xweşik bixwînî. Na ya te xira nakin ya. Hêdî hêdî wê bielime. Yanî tu bawerî tu yê bielmênî? Wê bielime. Israrî hey wê bielime. Niha ev her du tenê cem te elmên yan beriya wan hineke dî cem te elmî? Bi Xwedê ev her du tenê ne. Na alî ev her du ne. Ev her du ne. Ê baş e. Rewşa we baş e bi te re. Bi te re alîkar in. Erê bi alîkar in e. Carna tu xwe bad aciz nakî? Walla cibarî ne nû. Erê tu bi elmê way cibarî ye erê. Erê bi Xwedê. Ê temam baş e em ê pirsekê bikin. Temam. Bêje. Ji ber ku tu bi elmê way em ê pirsê ji te bikin. Em îşê xwe ji wan nayênin niha. Niha ji xwe bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin û yê ku bersiva rast zanê em xelatekê jî didin wan a. Heke yê ku nizanî bi ji xwe bi xatirê xwe dixwazin em diçin. Pirsa me ev e, Miheta Elokê, Miheta Elokê ya avê di kîjan salê de çêbûye? Ez ê çar xeyarata bidim te û tu ya rastî hilbijêrê ji bê. A rastî ye dixwazim. Tamam. Me got Miheta Elokê di kîjan salê de çêbûye? Bêj. 2005, 2008, 2010, 2015 kîjan ji van salan e? Dibê 2008. Dibê 2008. Ez dibim qey 2008. Yanî virde virde. Ez dibim qey wilo yî. Tu malmî wan yaxa çênabe tu bin kevê. Walla ê me fikran wilo yî. Xebi gor xibretan wilo yî. Yanî gorî tê bîra te ew e yanî. Erê. Ey tamam em ser vê bersivê bimînin yan tê hîn pê bifikirê? Walla ez dibêm ew. Yanî ya dawî xelas. A dawî. Ê tamam em ê jî ser vê bimînin. Tamam tu jî tu dibê çi? Ez dibêm 2005 dest pê kar kirin ew 2008 sal. 2005 2008 yani kîjanê ji wan bêje yekê bêje. 2008. 2005 dest pê kirin çê dikirin. Yani ji ber ku malûmetê xelas tê wek wî bêje. Tu dibê çi? Wellahî ji wek wan dibêjim 2008. Erha pekî şaş bê. Şaş û şaş me ma mielimê me yê civar e. Yanî çê nabe. Ê temam baş e. Distê wisa be spasiya we dikin û heger ji xwe me got rast be em ê xelatê bidin we, ne rast be jî ji xwe me em ê xatirê xwe bixwazin. Dixwazim bêjim yanî em ev teqrîben 20 ro 25 ro em bê av in em bi hêvî ne dengê me bige dewleta avê ji me re çî bikin û zêdê wilo tişkî spasiya we dikim û. Ê temam baş e. Distê we jî sax be û bi xatirê we. Xatir sax be. Belê bersiva te rast bû 2010 de heta elokê hatiye çêkirin ji bo wê jî em ê xelata xwe bidin we. Erê ev diyarî ji te re ne jê re ye ha. Spasiya te dikin hevalê. Xatirê we. Ez ser çavan. Derbas be. Ê tamam baş e. Ew jî diyarî girt ji we re. Sax be. Ê tamam baş e. Bi xatirê we. Rast e bersiva te rast bû 2010 bû tu jê bawer bû jî ji xwe te digot yanî tu jê bawer bûyî. Em ê jî xelatekê bidin te. Xelata me jî ev pirtûk e û wek diyarî jî bera bimînê cem te. Û wekî dê dawiyê de tişkî dibêjê berî bixwazin. Wala ez dibêjim yanî saeta we tev de xweş hûn û heval û kar û mala we ava. Bes em dixwazin û av wer û vê de. Em jî em jî hêvî dikin. Hûn jî hêvî dikin ev bes. Ji xwe sazî saziya me tê de dixebitin yanî vê vê pirsgirêkê Saeta we xweş. Em vêna dibêjin û bes. Tamam baş em jî spasiya te dikin. Xatirê te. Saet xweş. Tê belê Ehmed bersiva te rast bû 2010 heta elokê hatiye çêkirin. Ji xwe me soz te dabû em xelatê bidin xelata me jî ev pirtûk e. Te tişkî dibêjî ji bo wê? Saeta we xweş be. Ê tamam baş e. Em jî spasiya te dikin û pîroz bê li te. Saeta we xweş be. Xatirê we. Belê temaşevanên hêja. Li vê derê em ber bi dawiya xeleka xwe ve diçin. Ji xwe di vê xeleka xwe de me berê xwe dabû bajarê Til Temirê. Her wiha mijara ku me girtibû dest, mijara girêdayî îstgeha Elokê anku stasyona Elokê ya avê bû. Ji xwe wekî em dizanin ev demek e ku dewleta Tirk û komên çete yên girêdayî wê ev stasyona Elokê ya ku avê didê vê herêmê ji Til Temir heyanî Hesekê û Şedadê û gundewarên derdorê wê rawestandiye û li gorî wê jî nêzî milyon û nîvek kes bê av mane. Bi pirsa di kîjan salê de ev stasyonê hatiye avakirin, me berê xwe da nava kolanên bajarê Til Temirê, me nişte cihên wê dîtin, me rewşa wan pirsî, her wiha me bersivê wan jî dîtin û me xelatê xwe bi wan re parve kir. Belê temaşevanên hêja, li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe, ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû re hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.